سەرۆکی تورکیە دبێژە وڵاتی وی هێوی دکە یەکیتیە ئەوروپایە پشتەوانیەکە بەهێزتر دەربارەی ڕۆژهەڵاتی فەراتی و ئیدلیبێ ژوانڕە پێشکەش بکە گەفا بجیکردنا پلانێن تایبەت دەربارەی ئاواکردنا دەڤەرە ئارام لە ڕۆژاوای کوردستانی ددە ئەگەر تا داویا vê hê tu encam bidestvenanîn. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye di çarçoveya destpêkirina sala akademiya nû de lê Tirkiyê lêdwanekê de îro roja çarşemê ragihand. Eger Tirkiye negeşte encamekê derbarê avakirina devera aram li rojhilatî Çemê Feratê di heyama du heftiyên bê de wê demê Tirkiye wê plana proseyên xwe yê taybet cîb bike. Erdogan lêdwana xwe de serbar kir û got pêşhateyên ku du mehên bê de werin encamdan dê pir giring bin û çareseriyê jê krîza Sûriyê re deynin û dê bidin xuyanî eger krîz li Sûriyê wê ber bi xirabiyê ve biçe yan jî dê were çareserkirin. Amaje kir ku welatê wî hêvî dike yekîtiya Ewropayê piştevaniyeke bihêztir ji Tirkiye re pêşkêş bike. Serokê Tirkiye her wiha daxuyanî wan biryarine giring derbarê çareseriya siyasî û mirovî li Sûriyê lotkeya sê alî de ya Tirkiye, Rûsya û Îranê daniye hemî pirsgirêkên rêgiriyê lê destpêkirina avakirina Komîta Destûriya Sûriyê dike duê lotkeyê de rakirine û hatine çareserkirin. Di destpêka vê mehê de jî Erdogan ragihand bû tevî rêkeftina Tirkiye û Amerîka li ser avakirina devera aram û ketina beşê yekem jê duwarê destpêkirinê de lê Tirkiye daxwazê ji Amerîka dike hûrguliyên wê rêkeftinê li ber çav deyne û hemiyan bicî bike. Eger Amerîka wekî rêkeftina min bicê li wan bike ew ê bi tena xwe devera aram ava bikin. Her wiha gefavekirina dergehên Tirkiye li pêş penaberan berev welatên Ewropayê jî xwar eger pabendiyê bi pêşkêşkirina alîkariyan ji bo piştevaniya penaberên Sûriyê yên ku li Tirkiye dimînin nekin.